Nuxşiya virusa korona rojavaya Kurdistanê di zêde bûnê da berdewam e. O rojane bi dehên halatalin seranserî bajar û bajarokên rojavaya Kurdistanê têne tomarkirin. Li gorî ku destaya tendurustiya ser bi peyedê ve, îro dişemê belav kiriye ku di dema 24 demcimêrên borî de 18 halatên nû hatine tomarkirin, 9 li Qamişlo, 3 li Kobanî, 1 li Girkêlegê, 2 li parêzgeha Dêrezorê û 1 li parêzgeha Reqayê. Bi vî şêweyî Jimareya giştiya pêketên vîrusa korona gihîştiye 119 halatan. Ji wan 10 kes ji korona baş bûne û 5 kes jî li deverên jêr kontrola peyedê de jiyana xwe ji dest dane. Ji aliyê xwe ve ark, rojane dosyeya tûşbiwan vîrusa korona dişûpîne. Û li gorî zanyariyên taybet yên dest arkê gihiştine ku bi dehên halata li gundê Şêranê û Şêqemerê tûşî vîrusa korona bûne û gumana ku jimareya tûşbiwan rasteqîne jimareyên têne ragihandin bihtir be. Tê zanîn ku bi tenê 6 alavên pizîşkî li Rojavayê Kurdistanê hene, yên ku ji alî Serokê Herêma Kurdistanê, Nêçîrvan Barzanî, weka alîkarî ji xelkê Rojavayê Kurdistanê re pêşkêş kiriye. Vîrusa korona ji destpêka sala 2020 ve li bajarê Wuhanê yê Sînê derket û li tevahiya welatên cîhanê belav bûye û heta weke îro bihtir ji 19 milyon kes li cîhanê tûşî vîrusa korona bûne û bihtir ji 11 milyon kes ji korona baş bûne, her wiha bihtir ji 700 hezar kes bi sedema vîrusa korona canê xwe ji dest dane.